Me dît ya fere vaksîndan bête zivrandin hemî bingehên saxlemiyê. Çunkî ev kawdanê em tê de diborîn îhtîmal e vekêşên mawekî dirêj. Nebûna vaksîndanê dibîte egerê belavbûna hindek nexweşiyên dîtir wekî nexweşiya sorka, nexweşiya falinca zarokan. Lewra biryar hate dan ser astê Wezareta Saxlemiyê û Rêveberiya Giştî ku xizmetên vaksîndana zarokan bihêne zivrandin li hemî bingehên saxlemiyê li parêzgeha Dihokê. Wekû destpêk biryarê hatiye dan ku 15 çar yanî sibehî ku vaksîndan bihête zivrandin li hemî bingehan. Belê îhtîmal e li hindek kerta texîr bit ber hindek umûrên lojistî meselen heta berheviya xwe bikin hazir kin. Bes em şên bêjin xîlalê heftiyekê de hemî bingehê me yê saxlemiyê dihêne vekirin taybet bû karê vaksîndanê. Îhtîmal e hindek xizmetê dî jî biryar bihête dan ku bihêne zivrandin. Bes heta nûke carê em bes behsa vaksîndanê dikin.